Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn çeka dê em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heva êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan rojanê hête pêşkêşkirin. Em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan û bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor bi rêz ev rûkem re bûyîne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Nisreddîn Seîd Sindî. Wezîrê Navçên Kurdistanî li dervey Herêma Kurdistanê. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê yê girêdayî bîtin bi karê vê wezaretê ve em dê destpêkê behsê hindî keyn. Ka navçên dervey Herêma Kurdistanê kîş navçe ne yan em bişîn navçên veqetiyayî kîş navçe ne? Çawa ev navçe dervey Herêma Kurdistanê ne? Me yan em bêjîn Herêma Kurdistanê çi destî daye ku em bêjîn ev e cihên Kurdistanî ne? Boçî li wî demî hikûmeta Be'es yan em bêjîn hikûmeta gor be gora Saddam te'rîba van ciha kir û xelkek îna. Çawa em dê zanîn ku ev xelke xwedanê di vî cihî ne û divêtin vêrê rabin. Dê behsê wê çendî jî kên ku piştî hatina Daiş ev sinûre çi lê hatîne. Ev sinûre wekî xwe mayne, kî li van ciha hate akincîkirin û çend li bin destê Daiş bû û vê gavê çend hatiye kontrolkirin. Heman dem de tewerê dawiyê dê behsê avedankirina va keyn û vegerandina xelkî bû ser van. Ev pisyare û çendîn pirsîndiyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsa hewe bî dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badînan. Spas û baş jer. Zor zor spas. Mamosta Kerem destpêkê behsê hindê bikin ka sinûrê navçeyên Kurdistanî ewên veqetiya em bijîn dabirî digel herêma Kurdistanê. Sinûrê wa li kîrê dest pê diket û heta kîrê û kîjan cihin nava vî sinûrî de cihên herî giring bin yên ev cihên ku me behs lê kirî. Navê Xwedayê mezin û dilovan destpêkê spasiya we dikîn û destxwîra bername we dikîn û her wisa silavê me yên bo hemî bênerên Badînan Sat. Zor spas. Ev rastî navçeyên Kurdistanî ji derve îdara herêmê ku navçeyekî roberê wê nêzîkî nîv roberê herêma Kurdistanê ye. Yanî roberekî gelekî zor e. Şingarê dest pê diket û têt berew deşta Mîsil Berew Mexmûr û Dubs û Kerkûk û dewrûberê dikerkê heta digehîte Çiyayê Hemrîn û Se'diye û Celewla. Yanî navçeyeka geleka fireh heye ev navçeyên Kurdistanî û geleka zengîn e du mezderêt muhîm ku êk neft e ya duê deşteka zîraî geleka berfireh heye. Lewa hikûmeta merkezî Hikûmeta Be'siya 1968 heta 2003 ewana projeyekê em şin bêjin stratejî hebî bo vî babetê henê û bo çawaniya te'rîbkirina van navçê tenê û çawa dîrêxistina Kurda û Tirkomana û xelkek dê ji van navçê tenê û înadina eşaîrê diyêt erebî bo van navçê tenê da Bi şêweyekê dirust seytere ser van navçê tenê bêne kirinê û ew navçên ereb şîn kirîn diyar in tu nûke sera wan wan ciha ji bidî dê diyar bit ku hikûmet hikûmetê tu wextî de xemeka baş jê dixwarit bi warê taybet bi warê zîraî de û înadina avê bi wan navça ber jî bo wan cihê dîtirê ev cihên ku yê di Kurda dîr dîr bîn ji van xizmetguzariya wê yanî pîteka wisa pê nedikirin ku xelkê wê pê bijît û li wan ciha bimînin û dabişin jiyana xwe bi şêweyekî baş li van navçê tenê bi rê ve bibin. Belê. Cihê herî giring di van em bêjîn vî cihê veqetiyayê yê Herêma Kurdistanê kîjan cih in û boçî hindek cih li hindeka giringtir in? Ya giringiyê taban def me hemî navçên Kurdistanî giring in bo me. Xelkê me li van navçê tenê yanî destpêka şoreşa Kurdî û. Bes ku kar pitir ser hat bîtekirin ji layê hikûmeta Be'es ve ya wî serdemî. Ji destpêka şoreşa Kurdî û heta vê dimahekê xelkê me li van navçê tenê gelek qurbaniyê dayîn, gelek zarîbeyê dayîn. Ca lewat wextî de Yanî Kerkûk ya meşhûr bî bi gazê û muşteqatê xwe ve. Lewa mufawazatê şoreşa Kurdî jik behreka baş behsê Kerkûkê tate kirinê. Lê vê mahîkê piştî fehseka baş e em çi mêjîn behra pitir ji van navçê tenê gaz ya tê de ye. Behra pitir ji van navçê tenê di biwarê giştûkalê de geleka zengîn e û. Û hikûmeta herêmê çê pêngavê geleka mezin li van navçê tenê da bavêjit. Lê cihê daxê ev rastî ev şerê daeta di van navçê tenê de û bî egera hindê ku behra fitirê ji gundê di me li van navçê tenê aware bin û xelk tê de nebin. Lewa ji bî egera hindê ku sanahî ket Daiş bête gelek van cihê tenê de. Zor baş e. Yani yani gundê Ereb Erebşîn şê bêjê exleb avedankirîne û xelkê tê de ne. Yê me li gelek navça Eva henê nebî ji ber çi çunke projê tosa nebîn bo wê xelkî ku xelk lê bimînît. Xelk tê de jiyana xwe bi rê ve bibit. Bî egera hindê ku xelkê me çol bikin û bêne nav cêra de û beramberî hindê gundên erebşîna yanî pir biniş mirova û bibite harîkariyek bo DAIŞa di van navçê tenê cihê xwe bibînin û bibine metirsî ser van navçên henê. Zor baş e. Mamosta Cenabê te çû ser em bêjîn babetê hatina DAIŞ û heta dawî. Piştî hatina DAIŞ ev cihên ku yên herêma yên Kurdistanî çend ji sedê kev bûne destê DAIŞ û vê gavê çend di destê wana de maye? Yanî ew dîrasa me kirî ku ji berî destpêka şerê Mîsilê nêzîkî 90 ji sedê ji van navçê tenê bin kontrola pêşmergeyê de bî. Belê. Piştî destpêkirina şerê Mîsil ji kindek navçên dî ji yê diketîne bin kontrola pêşmergeyê de ne û mêdewarên ku dawî hatina şerê Mîsilê û herwesa rizgarkirina Hiwêce em li wê bariyê ne sedê ji van navçên henê bikevin bin kontrola pêşmergeyê de. Bi rastiya me bo me geleka muhîm e Parastina van navçê tenê ye çunke me qurbaniyet mezin yê dayîn. Parastina we dê çawa bît mamosta? Yani me- Çunku dibîtin zorbeya yan em bijîn gelek ji demî heman metirsiya DAIŞ yan wekî wê yan pitir jî li ser van ciha hebît. Me pitir ji 1700 şehîd dayîn li van navçê tenê ji hatina şerê DAIŞ heta nûke. Bi çend hezar birîndar me yê teyîn. Di vî biwarê lewa pêtiviye hikûmeta Herêma Kurdistanê û layenên siyasî bi cidî ve di vî biwarê henê de rawestin ka dê çawa şên van navçê tenê parêzin. Careka dî nekevin bin rehma kesê dî ve. Yan xelkê me li van navçê tenê çawa şên şêweyekî aram bijîn, bişên wel wel vî xelkê henê bikin, ev xelkê tenê careka dî bi zivirin ser van navçê tenê awedan bikin. Bibit egera hindê ku ev navçên henê ji navçên ku kavil û bêserûber bigehte mustewayekî baş yê yê jiyanê ku ew e dabînkirina xizmetguzariyê bo van navçê tenê û û avedankirina van navçê tenê û peydakirina proja û de'ma xelkê di vî biwarê henê de geleka giring e û ku bibite egera hindê çunke eger xelkê jiyana xwe dît li wê derê lê jiyana wî bi şêweyekî baş bi rê ve çit li wan navça dê aveda kit û dê xemê jê xwit û dê pêngava tê de avêjit. Eger piştevaniya wê di vî biwarê de neyête kirinê lewa li ser vî biwarê henê ji me berî çend heyveke me seredana wezîrê giştûkalê kir di vî biwarê henê de ku ya muhîm me Piştevaniya xelkê me li wan navça bête kirinê. Çunke terîbkirin wan navça yanî ne bes înadina xelkê bî bû van navçê. Rakirina xelkî û hindekî dî cihê wa. Yanî erê wan navça behra fitir heta nûke ya li ser navê gelek ereban e. Û şêweyekî yasayî xelkê me neşiya proje li wan navça cîbecî bike. Çunke edir ne bi navê wî ye. Yê wî ye. Bes ne bi navê wî ye. Jê hatî standinê wî ser navê yeke dî ye. Lewa me daxwaz kir ku piştevaniya wê xelkê bête kirinê ku da ev xelkê henê bişên evê erdê şîn bikin, bişên hindek proja tê de cêbecê bikin, bibit eger a hindê ku ev navçe tenê bêne avedan kirinê. Zor baş. Mamosta ev kesên va ciha hatîne akincî kirin hemî ebin lê ereb jî bo erebî dibîtin ferqiya xwe hebîtin evên li vara hatîne akincî kirin çend ew yên ku tu bi şêyî ib zimanê giftûgûyê eva kesa li wêrê rakey çimku ew bi xwe dizanin heker ew nezanî jî bavê wî dizanît ku ev e cihê wî nîne yê li cihekê dî hatî çi pare dabîtê çi milik dabîtê çi harîkarî wekî cenabê te gotî bû kirbît çawa dê eva têgehînin. Îlla em bêjîn bi quwet ku ev e biçin yan jî bi eql û û merîfet û û mirovanî û heqîqet û edîllêt kurdîbûna we ciha ev e dê zanin ku ev e cihên kurdî ne û bêtin li vêrê rabin. Deynadina madê 58 distûrê Iraqê da û her wisa piştî hingê deynadina lijna madê 140 me wî wextî de ew umêd hebî ku ev babetê van navçê tenê bêne çareserkirin bi giftûgo û îtîfaq di navbeyna hemî layên siyasî de. Em şên bêjin çar salê ewilî ji hukmê Malikî hindek pêngavê besît hatin avêtinê vî barê henê de. Em şên bêjin heta 20 sadê yanî hindek navça babetê asayîkirina wan navça Hindek pêngavtê de hatin avêtin. Çunke distûrê Iraqê de hatibî sê xalê giring tê de hebîn. Babetê asayîkirina van navça ya duwê serjimêriyayek bête kirinê, îhsayek bête kirinê ya siyê referandûm li van navça bête kirinê da xelkê van navça mesîrê van navça diyar bikit ka dê mînin ser hikûmeta merkezî yan dê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê cihê daxê ye Malikî çar salê dumahîkê da û înadina hindek mirova yek ji wan kî Henan Fetlawî hema bi serahet dibêjit heke ez nehatiba min vê lijna henê da meseh kirê ku hema dê ev babetê henê ê te êkilaykirinê dê zivire ser Herêma Kurdistanê. Serbilind e ku ev kare kirî. Belê belê yanî ev ê tenê wekirin ku karê lijna madê 140 bête rawestandinê. Ev e şeş sal e. Wextê Malikî de. Piştî kabîna Berêz Heyder Ubadî jî hatî teşkîlkirinê, yekê ji xalê projê wî ku xala hijdê bî, tê de behs kir ku em dê hewl dîn çareseriya Kerkîkî û van navçên dîtir. Belê cihê daxê ye hîç pêngav ne bes çi pêng yanî çi bêje her kabîneka hatiba êkiş pêtiviya yan pêtiviya hatiba kirinê ku nîkirina lijna mada 140 e. Ew jî nehate kirin. Yani ew jî nehate kirin. Her lij ew lijna mada 140 ya mayî ser ya kevin. Ya hêj wextî malikî da û her Hadîl Amirî serokê lijniye gel hindê ku Hadîl Amirî hîç postêkî hikûmî ji bilî Heşda Şe'bî li def nîne. Yani pêtiviye wezîrek bibite serokê vê lijna henê. Zor baş. Lewa em şên bêjîn yani asayîkirina van navçê tenê yani dîrêxistina ew xelkên wafid ku hatîn li wan navça çi pêngav nehatin avêtinê ku bi zivirin yani me jî neviya em bêjin xelkî ew xelkî hatî ev seh saleke hatîn hema dest vala dest bi zivirin nexê tawîzek bo wan bête dan cihek bo wan bête dan ji wan muhafiz û cihêt hatîn zivirin wan ciha zor baş e yani teedayîl û bes mafê xelkê dî jî bi zivirin zor baş e ew xelkê hatîn dîrê xistinê ew xelkê teedayîlê hatî kirinê ew mafê xelkê hatî xwarinê pêtiviye bo wan zivirin heger em bijîn Nûrî Malikî, Henan Fetlaw yek hebît ku vî madde yan em bijîn vê lijnê bi rawestînîtin. Boçî me Kurda jî duwê yanî ji wê bi hêztir nebûn çimku me jî nînerên xwe li Bexdayê teyîn nebûn ku berdewamiyê bidene karê vê lijnê û evê lijnê wekî cenabê te gotî gorankarî tê de bête kirin, endamên wê bêne gorin. Pisyar ew e yanî Herêma Kurdistanê xemsarî kiriye hember ne bi rêveçûna karê vê lijnê? Yanî ez şên bêjim cihê daxê ye bi rastî me ihtimala çend ciheka de ev gileyî min a kirî. Belê. Ku danûstandinên me li gel Bexda behra pitir navçên Kurdistanî ji derveyî îdara herêmê nebîne xalêt serekî Yê rûniştina. bo danûstandina belê. Belê. Yanî behra pitir xalêt dûmakê bîn. Lewa em dişên bêjîn ku hindek tiştê dîtirê babetê budcê û van bab yanî destkeftiya posta pitir ew dibî egera hindê ku gelek dostandin ser wan bête kirinê û yanî em dişên bêjin minafesa hizbatî Egereke ku çi pêngavê baş me neavêtine di vî barê henê de. Yani me behs kir ku Be'siya wextê hatin bo terîbkirina van navça bi xweteka stratejî hatin. Em wek hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî 2003 beramberî hindê me çi xweteka stratejî nebî bo hindê ku em careka dîtirê. Evan navçê tenê Çimku li wî demî jî yanî herêmê şiya her cihê wê fiya ba bi dest xwe ve bînîtin. Mecal hebî. Belê herêmê şiyan bûn mecal hebû. Yanî em şên bêjin me Kurda cihê xwe hebî. Ekîd. Me fişarê xwe yê taybet hebî. Me piştevan hebîn di vî buwarî de ku eger me yanî heta bol birîmerî. Rast. Yêkiş axiftinê tu yê ku muzekiratê xwe de behs kirîn. Gotî, Min gote serkirdêt Kurda. Tiştekî bêjine min ez bi we bikim. Ez bi we cêbecê bikim. Got piştî çûyîn ez min hezrê xwe kirin ez tirsam. Got min got ne ku bêjine min kerkîkî bû me zivirîn. Got piştî çûyîn û zivirîn gotin bû came zêdek. Yani defme yani pare dê her hebin. Bes geleca erd bi dest mirovî nakeve di vî warê henê de. Lewa em dibêjin pêtiviye em me heke hinde cara xemsarî kiribe di vî warê henê de nûke firsetek ya hatî. Delîva cenabê te lê dibihît ya Paul Bremerê wî serdemî. Ketiye bi destê Kurda de yan ew tiştek bû çû û ew gelek a bi zeta bi zivrî Her her wextekî her serdemekî hinde ca hindek derfet tên. Eger mirovî îstîxlal nekir bît ji dest mirovî derkevit û bît êdî nezivirit. Bes hinde car jî hinde derfet tên. Yanî gelek carat eger em sehkîne şoreşên kurdî beramberî nîzamên Iraqiyê dikevin gelek car serevrazî û sernişîvî zehef hebîn. Yanî piştî enfal û kîmyabarankirin û karesata wan karesata mala xelkekî me bêumêd bî ku êdî tirê kurdewarî xilas. Hin gelek xelk li Îranê û Tirkî bîn rabîn çûne Ewropa û Rast. destê xwe deynan û got xilas. Bes derfetek dî noto yekê hat derfeteka zêrîn bî. Yani derfeteka zêrîn e û heta nûke ji ew derfetiya li ber destê me heye eger em Bes ferqiya derfeta jî heye mamoste. Belê, ez dizanim yani ez bêjim heta derfet hebû ya hema bi îmzayekî wekî ku cenabê te gotî Paul Bremer derfeta dî ev e vê gavê ku şerê DAIŞ hat û me çend qurbanî dan vê gavê mustehîl e yani jî zarokekî jî eva ciha dê deyne bi destê ereba dê biçe te tu dê çawa de evê yani nadeyne vê yani derfeta bê xwîn hebû û derfeta vê gavê jî bi xwîn eva ku cenabê te dibînî. Yani tişteke hate pêş. Me nûke gelek xwîna riştî ser van navçên henê. Pêtivî ye. Û paşve çûn jî nabît. Yanî her xeletiyeka geleka mezin e ku eger paşve çûneke bit yan xwedê nekirî destdaneke bit. Bes tiştaş hemiyê giringtir ev ye em dişên bêjin em layanên siyasî yên kurdî em mala xwe rêk bêxîn. Kokiyê teyn minafesa hizbî ya berteng baznît berteng tecawiza wan bikîn. Bûyne egerek mamosta ev e ku em bijîn lawazî bikevîte ser va ciha. Ber min bijîn nepêkirina nav mala kurdî yan re'yên cuda cuda hebin ser vî betî bûye egerek ku lawazî bikevîte van cihên madê 140 yan em bijîn navçê dabire rewak. Tesîra xwe ya heyî. Yanî me cewle kir Şingarê ta Xaneqîn û seredana van bacêr û nahî û yanî ev cihên ku nûke di bin kontrola pêşmergeyê de û ku em wek Herêma Kurdistanê heta hedekê îdarê dikin rast e heta nûke bi resmî nezivirîne bes tişta min dîtî ku dilê min pê teng bî rastî û bo min neya xweş bî ku her li van navçê tenê pitir nefeseka hizbî em ê şûl dikîn nefeseka hikûmetînî. Ev ye dibit egera hindê ku xelkê xelkê me li van navçê tenê jî yanî bêzariyek pê peyda bibe. Yanî xelkê me li van navça gelek perwer e. Gelek hej babetê neteweyî dikit ji ber çi çunke gelek serê wan hatî. Eziyeteka meziniyê dixwarîn. Yanî nimûna vê dumahekê Kerkûkê yanî xelkê xwebexş û çûna beramberî vê yanî vê muamira DAIŞ eva hatî kirinê li wê derê. Delîlê hindê ye ku xelkê me li van navçê tenê hesteka neteweyî ya berz ya heye. Bes tirsa min, min gele caya behs kirî ku ew ye ku minafesa me ya hizbî li van navça bibit egera hindê ku ev hestê henê de vê xelkê henê lawaz bibit. Lewa hîviya min ev ye ku ji layanên me yên siyasî li van navçê tenê berpirsatî berê xwe bidine di vî biwarê henê de. Berpirsatiyeka mêjûyî ya li ser milê temiya ku li van navçê tenê xelkê me piştî dehan sala. Ji te'rîbê û teb'îsê û terhîlê û û deha nexweşî û qurbaniyên wan navça em lê bizivirîn û xemeka baş û îhtimameka baş bidînê ku da bişên belkî em bişên tiştekî bi wan tewîz bikin bo vê xelkî evê ku ew bi serê wan hatî. Vê gavê dibîtin ev cihên hosa veqetiyayî li Herêma Kurdistanê yan dûrî Herêma Kurdistanê hatîne kirin yanî car care hêz lê têne çêkirin yan hêz lê têne nêzîkirin bi wekî ku ew hizir dikin ku ev her cihên Iraqî newiyê wan e û bo Kurdistanê nabin û berdewam xelkê va ciha jî ji bilî nîqaşên hikûmetê digel hikûmeta merkezî berdewam xelkê vêrê jî mamosta va ciha bêjîn ser û stoyê êk û du vene xweşî tê de nîne. Eve hat evê dî çû. Yanî dibîtin êk bizanît mala henê berî sîh salaya min bû ev rûke kurdekî hat. Yan kurdek bizanît ev mala berî sîh salaya min bû ev rûke erebekî hat. Madem me balge heye ku ev cihe kurdî ne, boçî em bi xwe daxwazê li cihên bilindtir nakin. Meselen em biçîne dadgeheka nîvdewletî, dadgeheka ser astê cîhanê bi xwe skalayê bikeyn û şahid û hemî hazir bin ku ev cihe cihên kurdî ne. Me hem tiştekî em bijîn qanûnî û yasayî û şahidê sêyê me hebîtin. Layanê sêyê me hebîtin di vê rê de. Taban berî destpêkirina vî babetê terhîlê û teb'îsê û te'rîbê me îhsaiyeka heye ku îhsaiya sala 1957 ê ku ev e baştirîn îhsa e ku hatine serdemekê de ji berî înadina vî babetê henê ku ev e Li berdest e ew îhsa. Ku ev e ya li berdest e Li def me ya hey ku ev navçên henê navçên Kurdistanî ne. Navçên Kurdistanî ne. Lewa yanî heta wê rojê min muzekîreke dixwand yê ku wextê Brîtanî behsê hikûmeta Iraqê dikir ka ji kêrê dest pê kir heta kêrê. Yanî behsê van merdxalê heta çiyayê Hemê dikir. Eve evet sinûrê Iraqa niye. Bes ba çi bî? Yanî beda yani cihê daxê ye ku îtîfaqiya sala 1924 de ku welê kirin ku Kurd Kurd bêbehr kirine vî barê henê de û dabeş kirine li ser Iraqê û Îranê û Tirk Sûriyê ku nehêlan bibine xawenê cihekê taybetê xwe û şoreşa rehmetî Şehmîdî Îngilîzî wekir heta yanî faşil kirî yan ya Seîdê Pîran li Kurdistana Bakur yanî ev destê îstîmar mezin gel hebî ku Kurda tu wî serdemî de ku cihekê wisa nebin. Ev rûke wek me behs kirî serdemekê diye. Piştevaniyeka bû me peyda bî wek Kurd ku em bêjin ev rûke hevpeymanek û piştevaniyeka baş vî şerî de bû me peyda bî. Lewa em dibêjin ev rûke ev rûke jî derfeteke em mala xwe rêk bêxîn û êk deng bîn û êk helwîst bîn beramberî beramberî van navçê tenê. Ez li vê bariyê me eger em em êkdeng bîn, êkhelwîst bîn em dê şên tesîra xwe li ser hikûmeta Iraqê bikîn. Eger hikûmeta Iraqê neyete ser xetî li gel UNê, gel hevpeymana ku rast e em bêjin ev rûke Iraq nehate tescîlkirinê li mehkema duwelî de. Ji wan jî îhtîmale her xerezê xwe tehîn de çi qiyadê wana nekevin bin berpirsyara ve. Bes UN ya hey eger em Xemekê jî bixwîn û ehemiyeteka taybet bidîne van navçê tenê ku bişên pêngavekê vî biwarê henê de an bavêjî. Belê. Boçî li hatina grûpê têroristiyê DAIŞ gelek hek her kesekê seh kirbayê û xwendineka hûr bû kirba, dabînîtin grûpê têroristiyê DAIŞ divêt Ev cihên ku sala 2003 yê li bin destê hikûmeta Be'es ewa kontrol ketin bi temamî. Yanî mirovî zanî armanca wa temamî ew e ku cihên sala 2003 yê hikûmeta Iraqê ya Be'es heta kîrê bû, heta wêrê ekîd bên heger zêdetir jî nebît bes ew wekî em bêjîn misogerkirî bû. Baş e. Kê DAIŞ wisa defi da ku DAIŞ evê kete serê xwe de wekû mîmûrekî ku îlla ev cihet vên. Sunne li pişt bûn, layenên derekî li pişt bûn yan DAIŞ çi ji vê sehbetê nezanî û hema ev fuc'e bû tiştek wisa çêbîtin. Nexê yanî teslîmkirina van navçên sunniya bo DAIŞ'ê dîtina min ne tiştekî yanî tu şê bêjî hema sitfe bî çêbî. Ev e textîtek bû hatibî deynanê. Tiştekî tebîî ye ku wextê rêkxirabeka wisa hindeka şûlek pê hebit, şûlekê bikin. Be'sî jî hatine di nav vî babetê henê de. Em di qiyadatê di be'sî yê di eskerî yê di siyasî hatin viyan îstîxlala vê feraxa henê bikin ku meselen di mala DAIŞ ku ew neferê dihatîn wê jimarê nebîn ku bişên van bacê hemiya kontrol bikin. Cihekî wekî zimarê xelkê wê rê behs dikit ku wextê hatîn kontrol kirîn xelkê mara bi xwe destpêkê çûn filan miqer û bêhvan miqer girtin. Rast. Bica hatina nefsiyeta be'siyat vî buwarê henê de hatina wan bî egera hindê ku fi'len nefsiyeteka yani urobetê û vî babetê hatin tê de ku bişên fi'len van navçê tenê hemî careka dîtirê bêxin kontrola xwe ve ev navekî dîtirê. Lewa ya ya giringî bû me ev ye ku em bişên eva navçê tenê vegerîneve. Vegerînin bi şêweyekê rast e ev rûke hêziya bin destî me veye bes em pêwîstî şêweyekî yasayî ne ji çunke. Bes beramber carek bêt xwedê neket îşallah em bijîn hêzek bête bikarin yanî mirov her hêviya hindê ne bêt ku de bi hêzê vî cihî kontrol kete. Hêz yê li wan navçê tenê heyn. Hene jî. Hêzê teyn Heşda Şe'bî Em gerek wekî bêj bêjin kulavê xwe tilavê ji tidvî buwarê henê de. Belê. Û ya bî metirsî ji ser gelek nawça û gelek muşkîle jî bû. Wan nawça dirust kirin. Wan nawça dirust kirin. Bes her careka dî ez ê zivirim û bêjim me wek hikûmeta herêmê û layenên kurdî me teqsîriyeka hey ku me bi zavek li ser netewdî baş nekirine. Me we me we nekiriye ku em pişikdariyeka fi'lî bo van neteweyê dî li van navça peyda bikîn, dilê wan rehet bikîn, bikîne pişikdarên rasteqîne li van navça de ku ev ê tenê sibehî eger her referandumek ji bête kirinê ev xelkê henê dengê serhindê bidin ku bê serêma Kurdistanê. Yanî ya muhîm e bo me ev roke hikûmeta Bexda Suniyê tehmîş kirî. Sunî am, çi ereb bi, çi tirkoman bi, ê ev rûke em kar li ser wan nakîn. Bo em nêzîk, bo em nêzîkî xwe nakîn. Bo em dilê wan nakirîn. Bo çi bi bila hindek postê Kerkûkê cihekê dîtirê bila bo wan bin. Yanî rorê bikin ku ew Pişikdar in li van cihê tenê. Zor baş e. Ev ya muhîm e bo me ku em tiştekî bikîn ji berî tişteka dî bêt paşê dîtirê wekî te îşaret dayî ku yanî firsetek hebî ya hey em vê firsetê ji destê xwe nekîn sibehî hindek şofîniyê dî bên vê boqa henê careka tirê bo hindek erebê dî lê bidin Ew jî biçin ser wê nezila henê û hindek navçêt me wekî çawa tozxurmatû yanî metirsiyeka mezin ser Kurda peyda bî. Belê. Zor baş. Ku ev metirsiya henê yanî gelek xelk bî egera hindê xelkê me Kurd ji wê rê bar kirin. Zor baş e. Mamosta cenabê te behsê hindê diket. Çinîne heger xwe hindek poz jî bo va kesa bêne dana li wê rê em dilê wa bikirin. Ez nimûneyekê bo cenabê te înim. Bît gelek li van ciha posta de hebin. Ew poste bi kar înane bo berjewendiyê çi yê dubare terîbkirinê nimûne aware hatîne wan dewlera ev rû ke rabûyîne cinsî bo wa aware hatîne çêkirin. Belku parekê kêm jî cinsî bo hate çêkirin. Xwe nahiya yasayî jî ve. Heker min cinsiyek hebîtin her welatek wî welatî û bes yasayî bo min derkevbîtin. Geleka bi zehmet yek bêjite min cinsiya te wenîne heker xwe min pare jî derêxandbî tu heta dîma. Lê nefs her dê zivrîne hindê nefsiyeta neya dirist ma dê çi îstîfade li va mirova ket heker posta jî wergirin. Em dê bersiva vê li cenabê te wergirîn belê piştî em li nav virê divegerîn. Gelme min bîneran piştî nav virê temamiya êvara badînan e. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji Amsterdam bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bêwen. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê jivanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke, qesta kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras. Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li Aras firotina mekînên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara badînan e. Belê mamosta, me behsê hindî kir ku dibîtin terîb ya berdewam bît. Ev kesên ku cenabê te gotî heker li van ciha posta jî wergirin, kêşeyî ne bo kirîna dilê we. Lê ev rûke post jî hene û dilê xwe pê xweş kiriye ne ku em bêjîn me dilê wan a kiriye. Ez dê êm her li ser gavatê te îşaret da hindê ku nînerê me li Bexda ka çi teqsîrî kirine di vî biwarê henê de. Me îşaret da hindê ku nînerên me li Bexda gelek cara yê minafesayê ku du dikin ka dê li wê derê çi postekî wergirin. Gelek postê wergirtîn jî bes ev postê tenê bi duristahî bi kar neyînane ku xizmeta xelkê me li van navça bikin. Berûva jî xelkî dîtirê hewl didit ku Eva te îşare daye te'dîbkirina van navça bi şêweyekê dîtirê. Cihekî wekî Tozxurmatû nihe behra pitir mudîrê dayira yê dibîne Şîe. Şîe. Eve egerê hindê ye ku her yanî nîneret wan li Bexda kar bo hindê dikin. Çêdibe ez nabêjim meselen Encûmenê Wezîran Bexda pitir neyê harîkar e bo wan. Tebîî harîkar e pitir bo wan a. Bes ka Nînerêt me li wan navça. Bes ne muberrer e ku em bêjîn hemî jî bikevîte destê wan. Ne meqûl e gelek ciha yanî muhafiz yan qeymuqam yan mudîr nahî yanî berpirsê yekî kurd e li wan navça. Pêtiviya ser van babetê tenê rawestit. Mumkin nîne mudîrê nifûsê bi keyfa xwe rabit nifûsa Ereba zêde biket û ya Kurda kêm biket. Em bên pêtiviye em carê qusîriyet xwe bizivirîn ka me çend teqsîrî kiriye. Em çûne Kerkûkê me dît ev Kurdê zivirîn piştî 2003 bû Kerkûkê xaniyet wan heta nuke tecawuz in. Xizmetguzariyê tehtîmale besîttirîn xizmetguzarî bi wan nehatiye kirinê. Babetê şari û û xizmetguzariyê dîtirê babetê avê wan heta nuke muanatê teyîn. Beramberî hindê xelkê dîtirê mehelê wan û avedankirî ne û û ser malê xwe ne. Ê fiilen eve texsîriye şalê me ve ku me divêt em careka dî vê xelkê bizivirînin, heqê wan bidînê. Be ser çi binema dê zivirînî? Dê çawa dilê wî xweş key? Dê çawa welê key ku bi zivirî te ve wî yê keyfxweş bît? Ferqa wî wî cîranî nebît yê cenabê te behs lê Belê yanî destpêka piştî 2003 gelek xelkê bi wê nefsiyetê zivirî û hatin viyan şarê xwe avedan bikin. Bes de'ma wan bi şêweyekî baş nehatiye kirinê di vî biwarê henê de ku em bişên yanî biparêzîn û bişên evî mirovî baş tevîd bikînê li wî cihî heta sibehî nebite metasî ser wî ku ji vî cihî careka dîrê ji ber nebîna cihî yan ji xizmetguzariyê ji van navça biziverin. Ya muhîm ev ye ku em em sahê çol nekînit vî biwarê henê de. Em. Harîkara harîkariya xelkê xwe bikîn û ji alekê dî ve jî li Bexda me fişarek hebe di vî warê henê de ku ev navçên henê pêtiviye de'ma xelkê kurdnişînê li van navça bête kirinê da nebite egera hindê ku xeyrî wan li van navça roj bi roj hêztir lê bêt û heta bibite egera hindê bibine metirsî ser gelek van navçên henê. Zor baş. Yani işka işkala me gelek cara hindek hêzêt me yê kurdî bit egera hindê ku rêkê bidite hindek hêzên dîtirê heta heta bibite egera hindê ku roj bi rojê ev hêzê tenê hêztir lê bên bibite egera hindê metirsî ser Cenabê van te navçên. dibînît ekîd ku te'rîbkirin yan em bijîn veqetandin, lêkdîrkirin, dagîrkirin ya berdewam e bi şêweyên cuda cuda. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta temamiya bernameyê dîv de. Kak Zerdeşt êvar baş. Êvara te baştir xwe di namê wan de dikim. Memnûnê te me bira fermo. Wallahi babeta ke lew te ya zirandî nizbeta te'rîbê. Belê. Ya ke zira min te'rîb ya berdewam e heta piştî siqûtê jî. Belê. Bes seydayê şerotekê me ew de gotî qiyadên me rast e qiyadên me bi kêmtirxem bûn. Bes ew wê hizir naketin piştî DAIŞ derkeve ji Iraqê ku Iraqeka bi quwet bi hêz ketinê ke di nahya teknolojî sîlehî û hemî sînehî ku Iraq tenezulê ji devera naketin ew çawa dibînît û ya dîtirê jî wextê madê 140 hatiye denan layekê siyasî digot Kurdistan Kerkîk Qudsa Kurdistanê ye layekê dî jî digot binê Kurdistan e çawa sera binê xwe min rûfandinê diketin min dê vî babetê hez kir. Belê. Û ji ber kêşetwayê siyasî wiha şo devera nemaye. Her hizbeke bi xwe ve kêşet nebûye gotara gotara kurdiyeke me gelekê gelê me we devera gelekê pêz bû piştî siqotê yanî mirov wextê xwe xerab neket. Baş qiyade me gelê me yê bê qiyadeye kes ne pişta xwe nigêrî ket no demê te min baş. Zor zor spas kak Zerdeşt mamosta jî her we dibêjît mamosta behsê hindî diket bîştin te'rîp ya berdewame ebrûke destil Kerkûk û cihên wisa em bêjîn lê sist bûyne xelkek xwe Bi Xudanê wî dibînît. Ez barê me heman bûçûn bûçûna cenabê te jî her ew bû. Belê yanî em pêtivî ye em rêkê li vê bigirîn, em li ser rawestîn, em wan derfetêt ku hindek hewl didin wê rêkê bên û careka dîtirê van naça te'rîb bikin pêtivî ye em lê bigirîn van derîkê tenê. Yanî ev qanûna Iraqê derê xistî ku her kesekê her cihekê biçe tê û tê de niştecî bibe tu şêt nifûsa xwe nexil bike tu şêt weraqa xwe ya erzaqê bîn te wêrê pêtiviye hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybetî her du layenên serekî vê rêkê lê bigirin. Yanî we nekin careka dîtirê bi şêweyekê dîtirê te'rîba van navça bêtekê nû an nifûsa xelkekî dîtirê nifûsa me zêdetir lê bê. Zor baş. Mamosta ev cihên ku vê gavê hatîne paxişkirin jêr em bêjîn ku wextekî kev bûne jêr deselata DAIŞ û vê gavê hatîne paxişkirin. Hîn çawa hewla den ku xelkê va devera vegerît eve ser cih û malên xwe? Belê. Taban pêtiviye Nuqta yekê babetê emnî li van navça berqirar bibit. Hindî metirsî li ser jiyana xelkê hebit, hindî metirsiya teqemeniya û hêrişên DAIŞ hebit ya bi zehmet e xelk bişêt bizive Bes hindek ciha mamosta yanî sediş sedê hemî jî zanin ku metirsî li ser nemaye lê xelk her nezivirîne. Zanê babetê xizmetguzarî jî ya muhîm e ku em zanin hikûmeta Herêma Kurdistanê ya di qeyraneka darayiya mezin dane. Ew navçên hene cihekî wekî Sinûnê yanî ya Emîne şalekê ve. Belê. Bes eger tu biçî wê rê babetê xizmetguzarî û avê û kehrebê wez'ekê yê xirab e. Rast e, Şalek zor dî lawaz. şalek şalekê dî ve hatin û çûn û rêk. Şilayê dî ve 250 heta 300 xaniya wê navçeyê hatîn Peqandinê yanî ev xelkê bi zivir diştekî ve. Ja lewa yan menteqeyeke ya sinûriye û nêzîkî hudûdê Sûriyê her tu yê dibînê fetrekê hêrişên DAIŞ'ê ve du biz çenda dîre yê têne du biz da çend îşkalê çêkirîn tatîn Kerkûkê da yanî mirovê xwe bi dizit û bêt yanî Rêk girtin dil beriya bi zehmet bît. Dê biya bi zehmet bît. Ja lewa pêtiviye bi warê emnî de ev navçê tenê bête cîbecî Bêne parastin. Bêne parastin û ji teqemeniya jî çunke gelek ev navçên têne azadkirinê DAIŞ texsîriyê nakete bi warê deynadina têntî û teqemeniya vî barê. Pêtiviye bête paqijkirinê ev e xala yekî ye ya duê dest pê dikit ku avedankirina van navçan e. Bo avadakirina van navça jî me dest du rêkayê kirî ku em bişên bibite harîkar bo me ku bo avadankirina van navça yek ji wana me ya daxwaz kirî ji fermangeha xaricî ku lêxayekî bo me gel konsulên Hewlêrê ku tertîb bikin ku hemî konsula bibînîn ku daxwazê ji wan bikîn ku bên û ew rêkxirawê tu wan heyîn û li bin destê wan û tesîra wan li ser hey bên van navçê tenê avedan bikin. Ya dîp rêka Umem Mutehîde û UNê û rêkxirawê bi serî bi ser UNê ve. Her heftiya çûy me daxwaza mew'edekê yekîrî ji wan a ku em bibînîn nînerê UNê li Hevlêrê ku em vî babetê avedankirina vegerandin avedankirin û zaîden babetê siyasî jî li gel wan a sohbetê bikîn ku eger heta kengî xelkê me li van navça çaverê hikûmeta merkezî bin heta û heta mumkin nîne. Kesek dişêtin rêgiriyê li hikûmeta merkezî biket ku avedaniya wa cihan neket. Meselen sibahê em bînîn Şingar yan her cihekê dî bête avedankirin ji layê hikûmeta merkezî ve. Wî demî dê me çi helwîst hebît mamosta û teman dem de nabîte ew dil kirîna ku me hezir kirî dilê hindeka bikirin ew dilê me bikirin. Bi rastî şaleke em bêjin cihê daxê ye teamula hindek hewpeymana ku ew wê tesewifê hema her bi rêka hikûmeta merkezî bit. Yanî heta nûke ji her hindek wê teamulê dikin ku heta yanî teslîhkirina pêşmergeyê jî harîkariya her bi rêka Bexda bit. Ê Bexda nevêt pêşmergeyê bi hêz bit. Her wisa avedankirinê jî dê ew hewl din ku bi rêka wan bit. Bes pêtivî ye em texsîriyê nekin wek nîneratiya Kurdî û her wisa wek hêzên siyasî vî biwarê henê de ku em bişên zîtirîn wext van navçê tenê avedan bikîn û da bişên merhela zivirandina xelkî bo van navça û hewl bidîn bi zîtirîn wext referandûmek li van navça bête encamdanê da ev navçên henê bi şêweyekê yasayî zivirin ser Herêma Kurdistanê. Çend delîveye vê gavê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê heger wekî ku cenabê te gotî xwe bi xwastin jî bîtin konsulên welatên cuda cuda yan heta em bijîn hindek rêkên dî gel rêkxirawên civakê medenî û harîkar bin gel me ku ev cihe bêne avedankirin. Yanî ev ji xalên herî serekî nîne ku avedankirina van ciha Duristkirina xaniya, çêkirina projeyên xizmetguzarî ku xelkeke bi dilekê kurdî vegerî teva cihan, ne bi dilekê erebî yan dilekê biyanî. Çend eve pêngaveka giring e. Geleka giring e ku pêtiviyê bibite xalekê, xalekê serekî yê bernameyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî biwarê henê de ku hêj nûke xwe haziriyekê biket îstîdadekê werbigirit û li gel van rêkxirawêt avedankirinê, li gel van dewletêt ku destê avedankirinê li def wan dirêj bit hebit ku pêngavê neavitin di vî biwarê henê de pêtiviye hêşnûke ev pêngava bê neavitinê da em bişên haziriyeke wisa bikîn ku ev navçe tenê bi zîtirîn wext bêne avedankirinê bibite egera hindê ku xelk bizivirite va navçê tenê çunke xelk nezivir di va navçê tenê metirsiya hatina xelkekî dîtir bi va navça dîzetir lê belê eger xelkê me xwe li wan navça bit ew dişî dîfaeş navça xwe bikin bes eger li wê rê hazir nebit Dê feraxek peyda bit û bite egera hindê xelkekî dê li dewrûberê wan navça bi hêz bit û bibite metirsî ser van navçên henê. Bît heker pisyar bi gelek siyasetmedar û çavdêrên siyasî bikey bijin her wextê ev cihe xelk lê vegeriya dibîtin şerekê dî çêbîtiyê heta cîrani digel cîranî. Cenabê te wekî wezîrê navçên Kurdistanî yên dervey sinorê Herêma Kurdistanê Tu dibînî dê tiştekî hosa çêbî tu digel vî xelkî, xelk em bijîn digel êk û du nimûneyên qezayekî, yên gundekî, yên nahiyekî û heta dîmayê digel êk û du û vêtin çi bû vê çendê jî bête kirin. Yan jî dibît eve her xala gîr û kirinê bît heta vê gavê rêke çare nedîtiye ku ev xelke vêk rane ber bîtin. Bi rastî hindek konferansê hatîn encamdanê bû babetê aştiya komelatî li van navçên henê. Geleka giring e xem ji vî biwarî bête xwarinê. Çunke eger neyête xwarinê fî'len dê bite egera hindê ku Xelkeke pê ku di re ber bî. Yanî meşakil çê meşakil çê bibin belê. Çunke li van navçê tenê îhtîmal e biraderên Êzidî wê şiûrê bikin ku ev ê ev karisla bi serê wan ê dê bisurman bîn. Belê. Bes ba mefrûza tê bigehin ku ev e hindeka yê înadîn ne bes Êzidî tenê kuşt. Rast e, yanî wana karesateka mezin dît, bes. Xelkekî dî jî. Ferq û cudahî nebû. Di kuştinê de ferq û cudahî nebîye. Yani çi mesîhî be, çi bisilman be, kî yê ne li dîv bîr û boçûnê wan be, yê tesfiye kir û niyê dikuştîn. Ca lewa aştiya komelatî di van navçê tenê geleka giring e, pêtiviya zelamê ayînî ji her sê ayîna dewrekî baş bibînin. Çi melayet me, çi qeşêt Mesîhiya, çi zelamê dîniyê Êzidiya di vî buharî de kar bikin ku sibehî nebite egera hindê hindek karesatê dîl va navçe peyda bin. Çunke em dizanin eger Mesîhî bin yan biraderê me yê Êzidî bin ev ê tenê kemîne ne li van navça. Pêtivî ye şehreza û zanayê wana em kar li ser hindê bikîn. Ku evê aştiya henê berqirar bibit li van navçê tenê ku sibehî nebit eger a hindê Xwedê nekirî hindek muşkîlê dî peyda bibin û zerareka dî li xelkê me li van navça peyda bibit bibit eger a hindê careka dîtirê xelkê li van ciha neşên bijîn. Lewa ya muhîm e ev babetê aştewaiya komelayetî hindek pêngavê di baş dida bêne avêtinê û bi cidî ser rawestîn û dabişên Van arîşa çareser bikî. Zor baş. Bîtin zoriş biraderên Êzidî wê hizirê bikin ku fere Şingar bibîte îdareka serbexwe yan parêzgehek bîtin, em bêjîn cuda bîtin û karekê serbexweyî digel bête kirin. Cenabê te wekû wezîr yê van devera bînî dê çarenivîsê Şingarê bîte çi? Dê bîte ew xewneya zor ji birayên Êzidî dibînin yan jî dê rewş heta demekê dî bi şêwên wekî berê bi rê ve çîtin. Li def me eger Şingar bit yan Deşta Mîsil bit em dibînin navçê navçeke ji navçên Kurdistanî. Her sîxeteka hebit bo dilxweşkirina xelkî me Yê Êzidî bit, yê Mesîhî bit li van navça em piştevan în. Çend heq e ev ev gotine, çend heq e ku em bijîn belê filan kes heqê te ye tu vê daxwazê bikey. Zor tebîî ye, heqê wan e ne daxwaza eger bibit parêzgah, bibit Herême. îdareyeka serbexwe bit, bes li dev me pêtivî ser Herêma Kurdistanê bit. Çunke em dibînin Navçên Kurdistanî ne. Evan navça zarîbeka geleka mezin di buwarê kurdewarî de ya xarî çi bi şehîdbînê bit, çi bi te'rîbê bit, çi bi terhîlê bit, xelkê me li van navça çi nemayî nedîtî. Yanî bîra min tê te sêş yanî nebî me 15 salî xelkê me yê Şingarê hemî îna bîn def me Zaxo li Dihokê. Terhîl kirin. Mal û halê wan hemî misadere kirin. Ê evê xelkê ji ber kurdîniyê ev zarîbe ya dayî. Ev rûke tu tu kurdewariyê jê werbigirî û jê bistînî mumkin nîne. Lewa min dibêjin di biwarê Kurdistanîbûnê de her pêngavek dilê wan pê xweş bibit, em piştevanîn, dê harîkar bîn û dê de'ma wan kîn ku li wê derê çi biraderê Êzidî îdara xwe bikin, çi biraderê Mesîhî li deşta Mîsil îdara xwe bikin, em piştevan û harîkarîn. Bîtin eve pitir ji du sala ev heval û biraderê em lê behs dikîn nava axa Herêma Kurdistanê de rabîn û rûniştin heye. Me li Herêma Kurdistanê bernameyekê wisa heye ku em fikra we fi'lin kîne fikreka Kurdistanî. Heker xwe îdareyeka cuda jî bît lê ew îdare ser bi Herêma Kurdistanê ve bî çunku Karesat bi serî hat û kêşe zor mezin bû ewa ku me hemiya dîtî û mirovî nevêt heqet bînte bîra xwe. Tu dibînî bernameyekê wisa hebû ji layê hikûmetê ve ku hizra va mirova bikene hizreka fi'len Kurdistanî bît la bela em bêjîn zor tê daya ber tesik bîtin. Rastî cihê daxê ye ez çêm bêjim şîna em pêngaveke wisa bavêjin me pitir ew ew cih jik me yê dikirîn me yê dabeş kirîn. Ne em behsê vêrê dikeyn mamoste yanî ew xelkê li vêrê me şûlek ser wa kiriye ku em hizreka kurdewarî, neteweyî bikeyne serê wa de ji bilî hizra vê gavê bînî her êk bi karekê ve mijîle û bîtin kes jî hema her nezanît ka filan kes li kî re yanî me tiştekê wisa bernameyekê wisa hebûye bo xurtkirina hizra van mirovan. Ez pê nahesim me bernameyekê wisa hebûye rastî ev ji cihê daxê ye yanî min got te vî biwarê henê de ne bes me ew nekiriye em îhtîmal e em ê hewl didîn ewan jî Li wê navçê jêk ve bikîn. Yanî me partî hêzeka taybet ji biraderê Êzidî ya hey. Biraderên Yeketiyê hêzeka taybet ya hey. PKK ya hey. YPK ya hey. Yanî. Wextê her her layenekî viya hindek mirova ji wana bigehîn te xwe û de'ma wî bike te îmkaniyatê berdest û ewê dî û wan kom neke te li ser hindek xalêt muşterek ku sibehî evê tenê pêk ve bijîn û îdareka baş bo van navçe tenê bikin. Yanî ev e rastî dê bit eger a hindê ku sibehî xwedê nekirîn de karesatê dî bi serê wan bêne li van navçe tenê. Gelek car min defindek birayê de Êzidî ev sohbeta ya kirî ku pêtivî ye xelkê me Êzidî li van navçe tenê zana û şehrezayê wan a û mutheqifê wan a kom bibin. Tebîî ye ez yekgirtû me tu yeketiyê êdî partiyê êdî PKK ye bîr û boçûnê cîwas mirovî hebin bes pêtivî ye em ku bi Destpêk û dîmohengê Kurdistanî. Em kom bibîn li ser hindek xala ew xalê ku berjewendiya xelkê me de li vê navçê ku em hindek bazna deynin ev bazên tenê em hemî tê de bîn. Tişteka wisa bikîn ku xizmeta van navça bête kirin ku sibê ev navçê tenê berew aqarekî xirabtir ve neçin. Karesateka mezin bi serê wan hat. Em jî we nekîn sibehî karesateka dî bi serê wan bê. Lewa daxwaza min ev ye ku hemî layen li ser mesleheta van devera kom bibin û xalê tewbeş deynin û kar li ser hindê bikîn ku hindek pêngavê di baş bi wan bên avêtin. Belê. Mamosta Nesredîn zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Serketî bin. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmayîka xeleka Evrûkeya bernameyê hewayê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şev bi piçek xizmeta hewayên berêz bikin. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em xatira we.